Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Gelek bawermendên hêja, seyda û mela û feqîhên birûmet û talibên ilmê, talibên ilmê Xweda. Em di werasetê de behsa bapîr didomînin. Bapîr me got mesela wî di werasetê de herî meselekî zor e. Ji ber wê jî piçkî em pê ve dimînin. Di sêwî de ewa belkî ancak bê îzahkirin. Ev jî weqed la yebqa şey'un kebinteyni ve ummin ve zewcin feyufradu lehu sudusun ve yuzadu fil ewli. وقد يبقى دون سدس كبنتين وزوج فيفرد له وتعال وقد يبقى سدس كبنتين وأم فيفوز به الجد وتسقط الإخوة في هذه الأحوال. Ev metne Mînhacê ji me re dibêje çi? Bêje weqed la yebqa şey'un kebinteyni ve ummin ve zewcin feyufradu lehu sulusun ve yuzadu fil ewlî. Car heye ji bapîr re tiştik namîne. Ema bapîr bêbehr jî nabe. Wextê bêbehr nebit em jê re sudusê ferz dikin ku hebe. Wextê me sudus ferz kir di vê meselê de zaten ewl çêbûye ji ewlê jî behrên me zêdetir dibin. Ewl bi xwe zêdayîke di meselê de em vê behrê jê re ferz dikin vêca ewl bi xwe jî zêde dibe. Zêdeya zêdeyiyê çêdibe. وقد يبقى دون سدس كبنتين وزوج فيفرد له وتعال. Car heye vêca şeşyek temamî jê re namîne kêmtirê şeşyekê dimîne. Em bêjin şeşyek di du e yek dimîne em dîsa jê re şeşyekê ferz dikin û mesele ewl dibe. Wekî ya dî ewlê zêde nabe ama ewl dibe. Mesele eslê berê meseleyê zêde dibe. وقد يبقى سدس. Carek nabêje jê re hema sudus bi xwe dimîne. وأم كبنتين وأم وقت دكت دي بمينة فيفوز به الجد بهر خاد ودتشا وتسقط الإخوة في هذه الأحوال أي براهب دبهر سحالة ما قلت إذا من عصبة وذات العصبة أو أن يكون به بمين الخرب بالبد به نامين ذات المسألة أو دب وتهم يجي ساقط دمن. Ev her sê meselê me gotî em ser tabloyê vekinê. Me got car heye ji bapî re tiştek nemîne. Ev e mîsalek me anî, ev e mêrk û zewce, ev e dayîk, ev e du keç bîntan, ev e bapîr. Dêra xwe bide em mesela henê 4 û 6 navbeyna wan de muwafeqetê nisf in. Em nîvê yekê ya tamamê ya dî didin dibe 12. Eslê meselê li vê de 12 ye. Ê dikarin berê wan bidin wan. Ji mêr re çend e 4 yeka 12 sê ye. Ji dayîkê re 6 yek e. 6 yeka 12 di du e. Ji du keça re sulusan heye. Sulusana 12 dibe 8. Ê 8 û di du bû 10 sê bû 13. Ev mesela ewl bî êk bapîr hê me nedayî bapîr mesela bû 13. Ê em mecbûrê bidin bapîr jî. Ev me şeşyek dawî me jê re ferz kir ku heye me şeşyek dayê ê 13 me bica bû 15. Mesela me eslê mesele 12 ye. Ewl bû bû 13 me ber dayê ewla me jî zêde bû bû 15. Car heye ku ji bapîr re şeşyekê kêmtir bimîne. Yanî ne ku ji binî şeşyeka wî namîne ama kêmtir dimîne. Mîsala vê em bibêjin zewc heye û du keç hene û bapîr heye. Ji zewcê re çi heye? Çaryek heye. Lewra zarokê jinkê hene. Du keç jî silûsanê distînin. Behra xwe ezamî behra we ye. Ê sê û çar navbeyna we de çi heye? Mubayenet heye. Mubayenet hebe em çi dikin? Em derb didin. Sê cara çar dibe çend? Dibe 12. Ê ka em berê we bidin wan. Ji dazdeha sisê me da mêr, ji dazdeha heşt me da du keça, sisê û heşt bûn 11. Eslê mesela me 12 e. Ji bapî re ma yek. Ê ji behra bapî re hindik e. Yek jê re hindik e. Lazim e, pêwîst e em tu cara şeşyekê kêmtir nedin bapîr. Ê bira me şeşyek dayê, em şeşyekê bidinê mesele wê ewl bibe. Yanî dozdeha me wê bibe 13, em mecbûr e bidînê me dayê. Wextê me dayê di du giha wî jî di du heşt bû çend bû 10. Sê jî digihê mêrik bû 13. Me got car heye tiştek jê re nemîne. Ê kam fekinê ha car heye jê re şeşyek dimîne. Şeşyek. Ê zaten behra wî ye. Em hingê didinê feye poz û bîhî behra xwe dibe û diçe. Wextê dayik hebe, wextê du keç hebe, wextê bapîr hebe di meselekê de ka em fekinê. Dayik şeşyekê distîne û du keç jî silûsanê distînin û bapîr jî şeşyekê distîne. Ê em bidin em mesela xwe çi çêdikin şeşa çêdikin. Lewra mumaselet heye şeş û şeş em hema şeşkî dibin vê dikin eslê meselê. Me ji eslê mesela xwe yek da dayikê û me didu dan keça, me çar dan du keça bû çend bû pênc. Ê behra bapîr çi bî şeşyek bî. Ê ji xwe behra wî bî. Me hema ew jî dayê û bapîr behra xwe bir û çû. Vêca di van her sê haletên me gotî de derbas bîyî de wextê bira hebin, bira wê bibin esebe. Tarîfa esaba de me gotiye, esebe ew kes in ku xwediyê behra tên ji terîkê behrê xwe yek bi yek dibin. Eger vêca şûn wa ve tiştek ma hemû terîke hemû digihe eseba. Eger nema nema. Aha. Di vir de jî eger ku em ferz bikin bira hebin her sê haleta de jî bira wê saqit bibin. Lewra terîke mesele ewil de ji xwe ewl bûye zêdeyî li ewlê bûye. Mesela di duwê de ji şeşyekê kêmtir maye em mecbûr in şeşyekê bidin bapîr heta ku temam bibe di wir de jî dîsa ewl çêdibe. Dibiz dazdeha me dibiz 13. Mesela sisiyê de zaten şeşyek ya wî ye şeşyekî dibe wextê dayik û du keç û bapîr em li we parve dikin eslê mesela awa şeş e behrê wa jî dibe şeş ji xwe tiştek namîne ji xwe re bibe. Di her sê haleta de jî em ferz bikin ku bira hene wê saqit bibin ji biran re tiştek namîne. Vêca hê mesela bapîr dewam dike û înşeallah di wîde û ki dî de dersek dî de em ê mesela bapîr bidomînin. Me gotibû mesela bapîr piçikî zehmet e ji ber wê jî Mînhac bi xwe jî gelkê pê ve maye û em jî wê bidomînin înşeallah bimînin di xêr û xweşiyê de.